Belê temaşevanên hêja her li ser vê mijarê ji bo ku em bêtir gengeşe bikin vê mijarê niha zêberê xwe bidin mêvanê xwe yê stûdyo Elî Şêxo nivîskar dema te baş be mamoste. Mamoste wekû tenha te li raporta me amaje kir em dixwazin tu çawa di vê raportê dibînî? Bi rastî yanî cî pirsê ye ino mebest çi ye ji ev kiryarê hane an hatêne kirin? Gelo xizmeta kê dikê di va rewşa herî xerab de ku li ser Rojavayê Kurdistanê. Ya din xelkê me yê Rojava, xelkê hemû parçeyên Kurdistanê bi taybet her sê parçeyê Kurdistanê ku peymana Sykes-Picot bi parçe kirî berê xwe dane beriyara nêvdewletî ji bo çareseriyakê bikin ji bo di sedsaliya peymana Sykes-Picot de Sykes-Picot de nî li ser Kurdan nê ava kirin û karibin ji va Sykes-Picotê kevin jî û ji bandora wê jî xelas bin. Ev kiryarê ku niha dikin ne demê wan ê ne xizmetê wan nake, bi taybetî xizmeta PYD'ê nake ev kiryarê niha. Ya din çawa wê aramî di deverê de çêbibe, çawa ew Banga xelkê dikin ku dever aram e ji bo werin gundê xwe ava bikin û ji bo erdê xwe şîn bikin û çandiniya xwe bikin û ev zarokê niha bin çek dikin û berê wan didine sengerê şer bi çi hêzê wê şer bikin bi hêza zarokan kes şer nake mebest ne ew e bes ecinda çi ne ewa çi dixwazin di vê serdemê de wek me gotî ew demê ku anha kurdan hemî berê Dixwazin yek xalî reş jî di rûpelê dîroka kurdî de tune bê ji bo bi xurtanî kurdê me dehwê mafa mafê xwe bikin di vî sedsalê borî de ku hemû zilm û êş û azar ji dest vê peymanê dîn ew kiryarê niha jî di bera derdikevin wek ku dibêjin hûn li vê derê bisekinin û tiştekî neheye û projakî neheye. Ez nizam mebest çi ye, name çi ye ji ev kiryarê anha. Baş e mamoste, di dema ku xwenîşandan tên lidarxistin ji bo bîranîna peymana Sykes-Picot, PYD dest bi girtina zarokan dike, bi taybetî li Kobanê û Efrînê. Bi taybetî li Kobanê. Nerîna te di çima di vê demê de zarokan digirin di Kobanê? Ez dibêjim qey dixwazin vê projeyê bisekinin, ew projeyê ku xelkê Kurd hemû di wê rê de kar dike û Û dixwaze belkî ev sala hemû bibe çalakî ji bo em ev rûpela Sykes-Picot bidine alîkî û em çareseriyakê ji miletê xwe re bibînin di rêberyarê nêv dewletî de. Ew belkî dixwazin bi va kiryarên xwe va nama me bisekinîn û karî din bikin. Mixabin xizmetî wan nake wek me gotî bi yekemîn xal xizmetî wan nake û xizmetî kesên hanê dagirkir li ser Kurdistanê û kesê şofênîst dike di ev dema îro de. Mamoste ev zarokê ku ew bi xwe pêwîstiya wî bi parastinê heye. Narîna te de wê çawa bikaribe ev zarokê temen biçûk wê parastina xaka welatê xwe bike? Na na di yekcar jî ev zarok ti rola xwe tune di warê şer de. Yanî di warê civakê de zarokê di rola xwe tune çawa wê di warê şer de hebe wê wê çi xizmetê di warê şer de bike. Zarokekî wek ev zarokê hanî niha di raportê de hatî 12 salî yan 14 salî hîn bi hewcî dê û bavê xwe ne, bi hewcî gotinên wan e, bi hewcî di parastinê di wan e ne bi ev ne ê sengerê şer in, ev ne ê tu ku tê pê Karekî bi vî rengî giran bi wana bikî di vê rewşa hanî nihayî xerab da û wextê ew dibêjin em bi hêz in û erd di bin destê me de ye û biryar di bin destê me de ye û dever di bin destê me de ye dibê îcar li va gotina xwe vegerin wextê ev gotinê gişkî dikin dibê ev zarokana nekine bin selehê û ev karê awha di vê demê de jî pê nekin. Mamoste tu wekû nivîskar mebesta PYD bê çekirina zarokan çi ye dema ku Di hemû yasayên navdewletî de ev yek qedexe kiriye. Em ê dîsa bibêjin yanî di tişt ne hene di bin dûman in em em nizan wê çi bê berî yekemîn xal em ê careke din bibêjin xizmeta wan nake û rewşa deverê xerab dike û aramiyê deverê de nahêle heta hêviya aramî jî deverê de nahêle yanî wê ku mebest çi bê jî wê Wê ew mebesta şikestî bê û wê berdewam neke. Belkî anha berdewamekî wextane dike. Belkî salekê dirêj bike, belkî salekê dirêj neke lê hev ev proje çê nabe yek car di alemê de projekî bi vî rengî berdewam bibe. Baş e mamoste pirsa min ê dawî wê çawa parastina zarokan bibe ji biçekkirina zarokan ji aliyê PYD'ê ve? Yanî di nerîna te de wê rêxistinên mafê zarokan wê çi bikaribe ta ku van zarokan biparêz bike? Ez divê beryarekî nêvdewletî hebe, rêkxirawê nêvdewletî, saziyê nêvdewletî derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin vê rewşê çareser bikin. Kesî din nikane vê rewşê çareser bike. Divê kesên xwedî biryar bin karibin vê rewşê çareser bikin. Ev ya di destê dewletî ê herî mezin de ê ku anha rola xwe di deverê de dilîzin. Belê gelek spas ji bo mamoste Elî Şoxo nivîskar ku îro mêvanî Sitî Arkê bû. Gelek spas ji bo amadebûna te.